Mila we navê wan bîstiye, eşîra Mila zemanekî koçer bûn. Mezinê wî zemanî di her zemanekî di memleketekî de begek hebûe. Begê wî zemanî jî Xalid Begê jê re digotin. Xalid Begê mezinê memleketê Milaniyê bû sê heb pîrekî wî hebûn. Sê heb pîrekî wî hebûn û sê heb zarokî wî yê sengelekî hebûn beradayî bûn kêrî şeylayê Xwedê nedatin. Eger ne kurê Xalid Begê bûna xelqê wan nedikire servanê deva. De înce di nava eyla Milaniyê de her begekî wezîrê wî hene, aqildarê wî baş mişawirê wan hene. Wezîrê bavê Xalid Begê Cê re digotin Kalo. Berê navî Kalo bû ji xwe. Navî asas Kalo bû. Belê ew Elî her du birayê hev bûn, zaf zengîn bûn. Di zemanekî de yanê wisa gaştê wezîrtiya Xalid Begê jî kir, êdê dev jê berda awê tiştê li mala xwe rûnişt got emrê min derbas bûye, ez bi ra û şêwra nakevim gunê xelqê naxim stûyê xwe, mezlemê xelqê naxim stûyê xwe, tiştê ku min kiriye besî min e. Zatî yek kurekî min heye serdara dinyayê. Ez ê ji xwe re li mala xwe rûnêm êdî eleqdarî nabim. Hemoyê Zerê hebû, ew jî ji qebîlaka Etmana bû, zaf aqilî bû, pîçê wisa Xwedê Teala di dinyayê de îcad nekiribû. Xalid Begê awê pê mişêwret bû, bû wekî misteşarê Xalid Begê Hemoyê Zerê çêbû. Kalo li mala xwe rûnişt, Elî kurekî wî hebû û qîzeka wî hebû birayê Kalo. Navê kurê Elî Miho bû û qîzeka wî jî hebû navê Gewrê bû. Gewrê de ne midî bû ne tedî bû, li serî şamik û şanqutinî bû, di nava şamik û şanqutinî de şûşe û derzî bû, nava şûşe û derzî de keleptûnê zî bû, zêr danî bû, taza serê wê bi rîşî bû, gulka tazê cembelî bû, gerden kin bû, bostek û çarkilî bû. Ev êdî înce hûn bi kêfa xwe ne çawa teqdîr dikin. Wela xalo lê mecme ço. Xwe nem temam nekir. Gewre jî emrê wî wisa derbas dibe nêzîkî deh 12 sala, çavê Kalo û Elî lê ye her du bê tifaqê Xwedê Gewrê bidine kurê Kalo. Wana kurê birayê wî ye û ew bi tenê ye. Wisa çavê wan lê ye. Serê hazira xweş Eliyê bavê min ho ço darê rehmetê. Ço darê rehmetê Kalo jî rabû çewa kir. Ê mane sêwî rabû bi her du kacî girt anî ser mala xwe, ê ji xwe zehf zengîn in, ew jî zengîn e, ew jî zengîn e. Anî ser mala xwe got ji xwe zatî keçik ya kur ke bê tifaqê Xwedê. Di qebîla Milaniyê de eger min xwe yê kurê min jî destê xwe bavêje kîjan ye ez ê jê re bînim werim. Û bê tifaqê Xwedê elhamdulillah warê me her dayê şîn bûne ji xwe ez jî ku bimirim qela ev her du ji xwe re bi hev û din bibine bira. Her du wekî bira ne di mala kalo de ji xwe re hay pez û dewarê xwe hene li ser şivana dirênin li cotariya dirênin werhasil zengîn e. Bene ê wan şerê wan a eger çiyê wan heye warîdatê wan ê mezinê mezin kihêlin. Xemlê ki hêla bavê Miho bû, ki hêla Elî bû. Xemlê avis e, li ser guwana ye, li ser roja ye zê. Rojekî ew jî diçine ba cotê xwe, ji xwe re li ba cotaryan e. Xemlê jî anîne hatine çêrê, elo dibê. Ku Xwedê hez ke bi hezkirina Xwedê xemlê ku tu bizêyî. Caniyeka mêj te re be zê navê dên bi zerdê. Û Xwedê wekîl e ez ê te ji dilê xwe ji kêfa xwe re xweyî kim. Û bêtifaqê Xwedê tu sê salî bî ez ê biqelime ser pişta te. Ku Xwedê hez ke bi hezkirina Xwedê bavê min ê kalo tune be jî ez ê navê şîn bikim. Mihûd bê laqêk hêlê bavê te tune ne ku bizên û tu can û kaş xwe re qela ya bavê te ye. Belê. Ha welleh xemlê bizê û Xwedê wekîl e rûdî ji nava te bikeve tu nikarî zerdê xweyî kî û tu li ser pişta ya siwar bî qela miho biriye. Dibê law ma malê bavê min çi ye malê bavê te çi ye? Dilê min pê be ez dibêm bila ji min e be. Ê dibê dilê xwe bêxe kihêlê bavê xwe ma çima têxe kihêla bavê min? Malê bavê min malê bavê min e malê bavê te malê bavê te ye. Hema dibê bi qesemê navê Xwedê ez ê lê siwar bim. Ê divê va xemlê za wa va zerdê jî anî wa sê sal ye. De tu mêrekî baş î tê lê siwar bî ew dibê ez mêrekî baş im û bi serê te hema misa sê cotariya ji destê wan dertînin. Zar û herdu diçine hev. Bismillahirrahmanirrahim Miho hema di palke erdê misasê hiltîne dikîne qabê mejiyê elo de lê dixe, eloyê gewr dikeve erdê û linga dike. Miho diçe serî dêna xwe de elo temam. Ê wextê ku elo temam bû miho serî danî ser çoka xwe giriya. Giriya bi girînê feyde nake, cotariya ku Xwedê mala te mîras kir ev çi kula te bû, ev derdê te çi bû te rabû birayê xwe ku tu bara dayê bele sebeb. Got feyde nake filan kes. Ço. Ez ê çav kim ez ê kur verim. Ez bifirim her ber perê ezmana jî ez destê apê xwe xilas nabim. Îdî madem kî wisa ye wila ne difirim û ne ev ciyekî ve diçim û ez ê berê xwe bima ba apê xwe û apê min ji xwe bila ew jî min bikuje heyfa kurê xwe ji min. Berê xwe da rê û digirî. Kalo wiha têna xwe dayê Miho ji wir ve tê û digirî. Wey li vê ecêbê li vê tofanê Miho digirî. Kuro Miho law çi kula te ye? Golayê Elo kuştin. Kuştin kuştin gola kuştin. Kî kuşt gola min kuşt. Sebeb çi law te yê kuşt? Got Xwedê sebebê me hal û meselê me ev bû. Bi vî awayî bû bi vî miqamî. Ê law miriye jî got serê bavê te temam bû ez hêja ser hatim. Ê got law Xwedê ev belayê Xwedê ne. Ev qederê Xwedê ne. Tiştek di vî îşî de tune kurê. Law ne mezinekî we hebû. Ê law miînê tu berdavêjî. La miînê ka tu di newalekî de te radibî. Miînê çika tu dizê ya nazêyî. Ne mezinekî we hebû gereke we bata pêm şêwre bibûna. Ê demek ev qederekî Xwedê ye û Xwedayê Teala Azze we Cella bi ser me de aniye. De ka ev çi kula te bû lawa wisa kir? Ê got wellahî apo hal û meselê min ev e bi vî miqamî ye wela elo jî miriye û êdî ka tu zanî tu çawa çêdikî tu zanî. Pîrfatê hebû jina kalo bû. Got kalo got çi dibêjî got kalo dilê xwe ji min xwe teng neke. Dilê dişmina bi xwe xweş neke û dilê dosta jî keyfreş neke. Miho jî kurê me bû, Elo jî kurê me bû. Yek ço yek ma. Qey qedera Rebê alemê wisa bû. De Elo ço canê Miho sax be. Got aferî Pîr Fatkê, bi Xwedê tu qîza mêrayî, tu qîza camêrayî, heqîqeten xeberê te ye. Ev qedereka Xwedê bû bi serê me de hatiye, qey Xwedê warê me şîn nekiriye. Berê xwe dane rê ê de warê kalo ye û ji maleka mezin e û wezîrê mîreka ye ji berê ve. Alem temam ser hev û dibe xuricî, milanî temam ev wan in ji xwe. Mehzûn bûn, ev ê ku duşminê wan a keyfxweş, ê ku keyfxweş jî bûn çûn, ê ku mehzûn jî bûn çûn. Elo anîn hatin, bi awayê Xwedayê Teala çawa emir kiriye bi wî awayî bi heq kirin, ser qebra Elo vegeriyan, her kesek çû serxweşiya Kalo hat, Kalo destê xwe danî ser stûyê Miho, got, Kurê min! Qey Rebê Alemê bavê te kuşt, destê wî hişt. Wa Rebê Alemê kurê min jî kuşt, malê min û ê bavê te tev ji te hişt. Pîroz wisa cara bimbarek be kurê min. Te qedera Rebil Alemîn bû, Rebil Alemîn wî awayî qeder kir. Ma Malî kûçkê Emoyê Zerî bela xwe ji wan venekir. Çiqa pîreka sihirbaz hebe ê nav tê de bide û ê bê tevna xwe li ber devê dergê mala kalo deyne û lawikû qilûlka bêje weyla Fatê Rebenê û Kalo Evdalo û Pepûko û Miho Pîço Têrnexwaro Kalo Reben Warkor Serê xwe danî qebrê kula gewra 14 salî dilê Miho Law Eliyê Reben de ma. Alo dêna xwe dayê kalo, dêna xwe dayê Xwedê wekîl e. Evan terezbava ê tiştekî wisa bikin ku rojekê hema ji nişka ve insan e, şîrê xav xwariye. Hêrsa mêra jî wekî kela şîr e. Rojekî hema Kerba kaloa mezin bê de Mihoyê Hesnî bê xeber danê xwe bikirtîne. Miho zarok e. Kalo got Xwedê wekîle peyde nake. Gazî Miho kir. Deyl şivan û gavana kir. Got Miho got libê. Apo. Got law rabe. Rabe ev cîha ji te re nabe. Law Xwedê pêxemberê Xwedê firqa te û kurê min tune misqalek jî. Ev qedera Xwedê bû Xwedê Teala vî anî serê me. Lê belê ez ê çi bikim kurê min? Evan sebabê pîreka rih û kezebê min deranî. Çiqa ez ê derdê xwe pariyekî ji bîra bikim, evan kûçikbava ê bên tevna xwe, qetkê golkê xwe, Hebinê deveyê xwe, ê bînin li ber devê deriyê min çêkin teşiya xwe bilîlînin û lawika bavên ser Miho û gewra 14 salî û Elo. Kurê min xwe xwe hilîne û vî talanê anêkê kalo bi carekî bihere qederê heftê heştê peza ji kalo re bêle û xemlo bêle û ev ê di temamî le bihere lê binê Miho. Bi her sê qesem nav û ismê Xwedê ne. Ez sax bikim. Rojekî tu serê xwe binê tu ji nisla Elî. Tu serê xwe ji mêra re bitewînî. Yeqîna te ji Xwedê bê nebê kaloyê extiyar bibî. Hema ku ez karibim qûn xwe ji kojîyerim. Rihê te bikeve navbeyna heftê çiya ez ê jê bikişînim. Here û bi tenê be. Miho giriya ço destê apê xwe got apo eza Xwedê li canê min ketibe, şêr û piling min bixwin, gurê serê çiya min bixwin, min mil ji kesî re dananî, topa alemê hemî bê ser Miho, ji xeyna kalo pê ve stûyê min ji kesî re xwar nebû. Çona lap û rûyê hev û din bi halê hev û din ve giriyan û wê şevê şivan û gavana tanan ajot, Mihoyê lawîn qelibî ser pişta kihêlê gewra 14 salî avête pişt xwe û berê xwe da rê. Em ê herne kur, em ê neçine kurê. Şev, roj, rojek di du, sisê, çarê wan qediya, çone zozanê Rindolê, mêrga Koselê ser kaniya Rindolê miho danî. Heta ku çavê wî bibire qismê kona jê ve xuya nake. Li viyalî rênd wisa, li viyalî rênd wisa, li viyalî rênd wisa. Eh! Got ev der derba min e. Heta çav qirar bike. Eva hidûdê min. Çar terefê min kêlik, çavê min heta qirar in. Hate bibînim. Û pez û dawarê xwe barda. Zozanê Rindolê tê de çêriya şivan û gavanê xwe xweyî kir, gewra 14 salî bû ber malê rebenê. Piçûk e, hêja tiştek neyte ew mixo destê xwe avêtin. Ji xwe re nan û şivanê nan û nanê şivan û gavana çêkir. Carna keysa miho tê, diqelibe ser pişta kihêlê, xwe berde nava cibûrya, papûrya û teya ya xefera keysayê bê talanekî ji min ji xwe re kir. Hemoyê zerê dêna Xwedayê miho winda bû. Ha mihov ku de ço, ha mihov ku de ço. Tev çone ser kalo em çi bû got la talanê me jî xist mêrik bir û ço em bê xweyî bûn. Kesekî me tune bû. Warê me kor bû. Kesê ku li me jî be xweyî tune bû. Mêrik rabû, pişthest bû. Ez jî extiyar im, quweta min jî nagihêje. Li talanê min jî xist bir û ço. Salekî wan qediya, rojekî Emoyê Zerî gazî kir got Xalid Beg, got çi dibêjî, got Xalid Beg tu warkor î, warê te tune, bavê te mir elhemdulillah te dewsa î girt. Lê wela bi heqê Xwedê sibê tu bimrî, serwançiyê deva jî bên bibine reîsê mila zarê te nabine reîsê mila. Ji xwe ne rih di wan de heye û ne heta bine reîsê min de. Ê got la ema de çak. Min ji koçera anî feyde nekir, min ji ereba anî feyde nekir, min ji şêxlera anî feyde nekir. Ez ê çawa bikim? Got wellahî begim min yek ji te re dîtiye lê bi Xwedê ez av newêrim bêjim. Got law kî ye emo? Got ez ê bêjim lê belê bi wî şertî tiştê ku ez bêjim xebera min di navbêna min û te de be. Got tu wisa bikî ez ê ji te re bêjim. Got law ma bêje yeqîn bike xebera te di navbêna min û te de be. Ev îşê xêra min tu dixwazî. Tu ber min dikevî û tu ji bona wezîyeta min dibêjî. Ê got wellahî paşa ku ne ji bona wezîyeta te be ma çi bi serê min ve girtiye. Mihoyê Lawîn gaziyê kalo ye. Yekî wehadî bi tenê ye. Zozanê Rindolê temamî wile bi carekê heta çavî qirar bi de dixwe. Talanê kalo berdayê berê berê ve talanê cerda ereba jî ji xwe re tîne. Malê wî bêqedar e. Kalo jî wa extiyar e û ew pîrfatkê ji xwe re rûniştîne. Lê belê bi wî şertî kalo pê nehese, yekê gewra 14 saliyê ji xwe re bibe û caxê te ditefe li dewrana dinyayê. Eger yeka weka gewra 14 salî Qîz bira kalo ku ji te re hebe hem tê pê keyf û zewqa xwe derbas kî, hem ewlade ku Xwedê Teala bide we yeqîna te ji Xwedê bê milanî nebû teya jî bikeve destî. Lê belê bi wî şertî ku kalo pê bihese ez ne tê de. Eleqdaran pê de. Ê got emo law nexwe madem kî wisa em çawa çêkin tu dibê çi? Got çêkirin ev e. Ez ê çend egîta ez ji egîtê mila bibijêrim bînim werim û em ê şevekî barîne serî. Ji nişka ve em ê xwe bikujin. Wî talanê wî ecêbê ji te re bînin werin û gewra 14 salî ji xwe bar ke. Ma kalo tenê di nav me de çak. Zaf zaf nebû bila gedak parçekî li nav çavî xwe kalo jî bikuja min hebikirî. Xwe li xwe qewima, xwe li qewima ji xwe bisekine. Ê çi bike ji me? Îş ku bû êdî kaloyê tenê çi bike? Lê belê heta Miho sax be ku Kalo pê bihese eleqa min ji vî îşî tune ez vê gaş te re dibêjim. Na na lawo got bila Kalo qet jî pê nehese. Hema rabe û Egîta bijêre. Nav kutka Xalid Begê ji gewra 14 salî re bû. Got Xwedê wekîl e ji vê gotina Emoyê Zerê di cîdetir min nedîtiye. Emo jî rabû ser xwe evê wekî Kalo, Batl û Fêris, palewanê namîdar evê berê ji nava Milaniyê qedirê 150 hebî ewî dabû. Berê berê ve dide hev û din û tîne bin kon û bi Qur'anê ji Xalid Begê re dine sondê û disekinin li binê kon goşt û birincê xwe ji xwe re dixwin. Heta ku Emo bêje bes. Bila jar bikin. Pîrfatê rojekî ço ser bîrê. Dora wê pîrekekî kete nav hebû din. Pîrfatê da kulmek lê xist got xwe bide alî, ez ê serê te di vê bîra anêkê kim ez ê bikim ku qapê mejiyê te di devê te de bavêjim. Ku çi qîzayî kûçikî. Ez bêm dora min e tu dibê dora min e. Ê got hera heta xel sax be xê xel ji we nafilte. Ûcaxê we kor bû, Mihoyê Lawîn tenê mabû. Xwedê serê sibê cenazeyê Miho jî hêj te re bê. Ahmet kerê min. Çawa hêj min re bê? Qîza min. Got va hal û meselê Xalid Begê ev e û ew Emoyê Zerê. Tu nabînî berê berê ve egîd siwar in û tên. Ê bavî ne ser Mihoyê Lawîn, Mihoyê Lawîn bi kûjin gewra 14 salî ji Xalid Begê re bî. Pîrfatkê got Xwedê wekîla rast e. Serê sibê tavê daye. Kalo li mêja xwe kiriye, qelûn daniye pizotekî nala çavê kewê daniye serî gumîna qelûna kalo dû konê reşê erebî xistiye. Weyla felekê divê dilê min ji dila dilekî dîne. Pîrfatkê destê xwe davêje herdu cerê xwe ser bîrên û dişkîne. Belê gavê lez dikeve bê bavê dilezîne. Ne qîza bi mizgîna te mizgîneka xêrê bû te ji min re anî bila dora min jî ji te re mîne. Me devê bêva pîrfatkê ya weşiya bi ser kala ve dilezîne. Hûrî kurî stêrê çava mîna taviyê were dipalîne eliyê emlola. Hê elo lola elo lola. Lola kala rebena ucak koror dünyayê war winda û çewa min a dê eliyê min çava dema kula gewra 14 salî dilê eliyê min dema ez ê rabim rûnêm heya serê xwe deynim ser kêrê kevrî bêm elola. Erê pîrfatkê bi sê denga li kala dike qîrîne. Hela kal agirê Xwedê kula Şamê. Agirê mencenîqê bi berê mala bavê te keto tema qelûna sor di devê xwe de bibe û bîne. Te digo heya ez sax im li heyata dinyayê kesekî bêmrê û mişêwreta li oda Xalid Begê Beglera Mîreka nagerîne û de tu serê xwe îro sê şev û sê rojan oda Xalid Begê Mîrê Mila biderîne û Dêna xwe bidê emoyê zerê şeytanê kona Xwedê zane rê û şêreta li ser serê mihoyê lawî digerîne. Agirê Xwedê bi beyta mala bavê te keto kalo. Mila terhiya min serê te be fistanê min bejna te be tûmanê min nava lingê te be kalo. Erê Xwedê mala te mîrat kiro û caxê te tefiya sêvyo li ber dîwaro. Erê kalo malxirabo ket kiro ket nexwaro. Xwedê mala te xira ke qîra te ji Xwedê bê gewra 14 salî ji Xalid Begê re bîne. Topa talanê Elî Begê kalo temam ji Xalid Begê hemoyê zerê re bimîne Eliyê Lola. Elo Lola Elo Lola. Dere kalo rebeno teware çol dünyayê war winda o Miradê Eliyê min çava dema o ez ê rabim rûnê bêjim Eliyê min lola o. Kalo dibe le le Pîr Fatê rebenê min digo qê tu jineka temîzî pirî pakî. Herê hirça devgeliya çima serê vê sibê xelqê xêr kiriye şer nekiriye tu devê xwe ji xêrê reve nakî. Kalê te piştî 65 sala çavê te lê ye kalê mal xirab serê darê rimê dîsa li bakî. Bila yeqîna te ji Xwedê bê xeberdanê hanê di ber betlê kalê te de naçin nebê kalê min deynakî. Wela yeqîna te bê ji Rebê alemê gavê kerma karê te mezin bê te ê serê Xalid Begê Emoyê zerê çar pakî li dewsa ciyê berê rakî Eliyê min lo lo Hê elo lo lo elo lo lo. Belê kalo rebino tewca ku li dinyayê war winda Çawa biradê Eliyê min çawa dema ez ê rabim rûnê bêjim Eliyê min lo lo. Gel heyre. Erê Pîr Fatê digo lo lo kalo rebelo haşe 120 cara bi min haşe Agirê Xwedê kula Helebê jana Şamê li beyta mala bavê te keto Eşal û şapê kalê min ê Xwedê zane 65 salî fasilî xasî qumaşe. Min digo belgê Rebê alemê padîşakî mîrê mezine Eliyê lawê min tinîne Sibê kalo serê xwe deyne ser kêlê kevirî Pîr Fatkê tenê dikonê reşê erebî de bimîne. Belê mihoyê lawî dilê wî bişewite Xwedê zane qizilbaş e. Ê bavêjin serkaniya rindolê mêrga koselê zozanê rindolê mihoyê lawî bikujê. Ê li terç û talana bînin Xwedê. Elî lo lo Elo lo lo. Dede kalo rezilo tewca kor war windaw Hey çawa miradê Elgê min ê di çava de ma û kula gewra 14 salî dilê Elgê min de ma û ez ê rabim rûnê bêjim elo lo la û. Kalo dibe lê lê pîr Fatkê rebenê tu yê bes van derdê hanê ji min re çêke Xwedê zane dilê min evdala Xwedê bibirîne û Cergê min birîndar e yeqîna peş Xwedê bê qansêr e lê dikeve Xwedê zane xencereka kole Caferî lê nexîne û Êle gurçka min tu xira meke Xwedê zane çar tiliya bi kezeba min a reş be neqedmîne. Erê tu yê xeberdanê xwe bibire tu zûra belezke bilezîne. Bi qawakî zûka Xwedê zane bi agirê sergîna ji kalê xwe re bikelîne. Erê bê xefincanê baz be tewîlxanê Xwedê zane zerdêş tewîlxanê bikişîne. Erê zînê Eyntabî li ser pişta wê deyne gemazî bû zêrî li devê wê xîne. Ez ê li bextê te Xwedê me rima doz wer serî 13 movikî dikêleka zengwa kalê xwe de biçikîne. Agirê Xwedê bi beyta mala bavê te ketê tu yê rabe Xwedê zane şûrê qapil mezîvî stûyê kalê xwe ve bielqîne. Ku palê kalê xwe bi destê kalê xwe de biqedmîne şekala kalê xwe ji xwe re yawaş berîdîne. Ez ê li bextê te Xwedê me kul ku qapûtê kalê te li singe. Heft heşt kopanê quwet lê xetoza heft hesala jê weşîne. Gavê ez qelme ser pişta zerdê li bextê te Xwedê me li qarşiyê term werim. Tu sê çar tanê mirinê li min bixîne. Mînanî dem û dewranê ewil bextê te Xwedê ve pîr Fatkê tu sê cara bi kurmancî ji min re bilîlîne. Ez ê bala xwe bidimê çika quweta kalê te wekî ya berê heye hêrsê wî gavê bêtir ya timîne Eliyê min lola. Elo lola Elo lola. Belê kalo rebeno ca koro li dünyayê war winda Hê miradê Eliyê min çava de ma ez ê rabim rûnê bêjim Eliyê min lola. Weyla felekê dilê min ji dila gelekî dilekî har û dîne. Pîr Fatkê destê xwe li sebeta Erzeromî dixîne pîrîtiyê Xwedê zane li ser kewara û xwe datîne. Rengê canîtiyê li xwe dike şam û kûşan qudrî li bejn û bala xwe dike mîna kevokeka kedî xwe dibewtîne. Erê bê bê bavê yawaş yawaş qawa kîşkalê xwe re dikelîne. Baz dide tewîlxanê zerdê Xwedê zane ji tewîlxana kalo dikişîne. Ev ê vê vê bavê wesiyeta kalê xwe cî tîne. Agirê xwe dê li beyta mala bavê pîrpatkê bikeve xwe bi kevokî diedlîne. Erê vê bê bavê zînî eyn tabî li ser pişta wê datîne gem û baş li qezî û zêrî li devê wê dixîne. Remat 13 movikî 14 weselî xwedê zane yawaş di zengoyê de diçikîne. Şûrê qafil mezî li sing tîne di ber pêsêra kalê xwe de werdigerîne. Erê vê bê bavê qapûtê kalê xwe sing tîne heft heşt kopalê quwet lê dixe toza heft heşt sala jê diweşîne. Erê şikala kalê li ber piyê wî datîne. Kopalê kalê xwe Xwedê zane di destê wî de diedlîne. Li ber hefsarê Xwedê zane zerdê disekine heta kalo piyê xwe zengo zêrîn û dixîne. Erê kalo diqelibe ser pişta hespê felekê meydanekî di do di devê dergê kon de dibewtîne. Erê tu dêna xwe bide mîrata pêrpatkê çawa bi kurmancî ji kalê xwe re dilîlîne Eliyê min lolayê. Elo lola Elo lola. Melek kalo rebino ca koro li dinyayê warûn da Miradê Eliyê min çava de ma ez ê rabim rûnê bêjim Eliyê min law. Weyla felekê pîrpatkê digo kalo webî 120 cara bi min webî Agirê Xwedê kula Helebê cana Şamê beyta mala bavê teketa gesozê emo êzerê Xalid begê li nava êl û eşîra serê xwe bî. Bila yeqîna te bê ji Rebê alemê ez ê serê te bi destê xwe jê kim. Li kêleka Xalid Begê rûnêm ber maliya Xalid Begê piştî vê extiyariya hanêkê pîrfata te bî. Bila yeqîna te ji Xwedê bê serê te bi destê xwe jê kim vê qebra te li ber devê dergê me bî. Ez ê çiqa êvara înê xelqê diçe dewr û yasîna dixwîne li ser miriyê xwe roja êvara înê ez ê li ber kêla te birêm. Ez ê bêjim kalo vê êvara înê hezar nale li gora te bî Eliyê min o Elo Elo Derek kalor beno ca koror dünyayı varunda o Hu çavra ve Aliye mi çava dema o Kula gevra çarda sani dile Aliye mi dema o Ez e rabim rune bejim Aliye mi lola o Weyla felekê dilê min ê ji dila gelekî dilekî erdîne. Gavê wê bê bava pîrpatkê Xwedê zane wê tana mirinê li kalê xwe dixîne. Tu dêna xwe bidê mînanî dem û dewranê ewil Xwedê zane extiyarî mala xwe bar dike. Canî tî bi ruhê kalo ve xwe digîne. Evê kalê mal xirab qeweta 14 sala Rebê alemê didê kalo lesker lezîney. Evî mal xirabî li ser pişta zerdê Xwedê jî pê dizane kir qîrîne. Êrê toz û dûmanê kef û kincê lê bi ser simbêlê xwe dixîne. Gavê serê rimê digre Xwedê zane wersal bi wersal hebû didixîne. Erê serê rimê binê rimê yeqîna we bê Xwedê zana kalol hebû didixîne. Dêna xwe didayê eyn qeweta berê sibhan ji hikmetê Xwedê re kêm bûwe zêde nîne elgê min. Nere kalor beno deware çewarunda Emradê elgê min çava de ma ez ê rabim rûnê bêjim elo lo lo. Ez xulama kalo. Mal xirabê kalo çava li serî sor dike mîna Leylanê diçirsîne. Hemûyê wî mal xirabî dibine şû jin û dirêj Xwedê zane sibhan ji hikmeta Xwedê re hilil dimîrata kurk û qapûtê wî diçikîne. Simbêlê wî agir xaniyê bavê dikeve mîna cot heqencera çêk diseknîne. Pozê kalê mal xirab Xwedê zane pire dibe bacaneka reş Xwedê zane ji xwe naçimîne. Belê kalo li ser pişta zerdê peya dibe destê xwe davêje stûyê Fatê. Xwedê jî pê dizane bi ber singê xwe ve Fatê qepa çetke dijdîne Eliyê min o la. Belê kalo rebeno birîndaro qet nemao û çawa miradê Elgê min çava demao kula gewra 14 salî dilê Elgê min demao ez ê rabim rûnê bêjim Eliyê min lao. Lêlê pîr Fat kêl wextê te Xwedê me meraq meke xema me xwe be neke nelezîne. Ez ê li wextê te Xwedê me tu vê gotinê vê gale galê ji xwe re neke xem û mitale dilê xwe de nebewnîne. Bila yeqîna tecrubê alemê vê padîşahê mîrê mezin hevalê barketiyaye şiva min timîne. Îmana min pirî qewiye yeqîna te ji Xwedê bê. Ez ê çiqa bala xwe didimê mîrekiya Xalid Begê wezîrtiya Emoyê Zerê ya paşîne. Bi quweta navê Xwedê her sê jinê Xalid Begê Begê Zirav Mîrê min laşkalê te re dimîne. Tu dêna xwe bidê wezîfa wana tu pêk bîne. Pîr Fatike ixtiyar e wekî mirîşkar û dîkê yeqîna te ji Xwedê bê ewil telkê leka rastê xwe datîne. Ê yekî jî li kêleka çepê be yekî baweşînê li ser min û tevke mêşa li ser me bifirîne. Yekî jî agirê sêlê bike nan bipêje Pîr Fatkê êdî quweta te tinîne. Êlek kalo yekî bi bersinga xwe ve çûna Pîr Fatkê bişidîne. Belkî Rebê alemê warê kalo şîn bike dewsa Eliyê te bimîne Eliyê min lo lo. Elo lo lo Elo lo lo Eliyê min lo. Derê kalo rebeno teware çewca kor war winda Miradê Eliyê bi çava de ma ez ê rabim rûnê bêjim elo law. Lê lê pîr Fat kêl wextê te Xwedê me tu yê rabe lezke bilezîne. Ti zerdê yawaş yawaş di xamê de birijîne. Li wextê te Xwedê me tecîzatê herbê li serî nekişîne. Ê bi olçê zerdê bidê yeqîna te ji Xwedê bê wextê zerdê û cerdê hatiye tu derbê kalê xwe bibîne. Rebê alemê padîşahê mîrê mezin warê me şîn kir. Yeqîna te ji Xwedê bê bi quweta navê Rebê alemê qerwaşekî ji te re şanî qismetê mihoyê lawîn bi Xwedê dimîne. Înşela bi quweta navê Xwedê Xwedê jî pêzar e pîreka Emoyê Zerê gelekî qenceyî şeng e êrê bi mihoyê lawîn dimîne Eliyê Milolayê. Hê elo lola elo lola Eliyê Milolayê. Derê kalo re bino tewca ko li dinyayê war winda Miradê Eliyê min çava de ma zê rabim rûnê bêjim Eliyê min lola. Zarwan xwe payî kir û xatir ji Pîrfatkê xwest û berê xwe da. Emoyê Zerê. Û topa giregira hemî civandiye, tedbîra xwe dibînin ji mexrebê û pê ve ê rabin ser xwe. Ew mişêwrê her kesekî tertîbat dê pîçê wekî emoyê zerê tune ne. Gavê ku dêna xwe danê go Xwedê wekîle kalo bihat. Emo go binê Xalid Beg, yeqîna te ji Xwedê bê, yeqîna te ji Xwedê bê. Îbadê Xwedê vê meselê bêje û kalo pê bihese. Tu fermana min rakî, tu serê min celad kî, eleqa min ji vê meselê tune. Belê. Kesek vê gotinê bibirin, vê xeberdanê nebêjin, berê xwe bidin kaşk û kendalekî din, Bila kalo pê nehese. Lê ji Xwedanê xwe yê qîm ke kalo pê bihese sona min û te. Ê ku emo law kaloyê çima pê bihese? Em ê ji xwe re başqe berê xwe bidin. Gavê ku kalo hat rûnişt em ê bêjin kalo tu bi xêr hatî. Kalo bimîne tenê û kes pê re xeber nede. Saetekî mîna kaloyê xawî bê berê xwe bide rê here malê min ji xwe re îşê xwe bike. A ku xal bek bila sal. Binê ku başqe tiştekî di çê be eleqam jî di. Here ku kesek bas nake. Kalo hat lê kalo çawa ye? Subhanallah ti dibê qê çavê wî tirarê xwînê tê de dabêjî. Mûyê wine şûşin û kurq dirêj kurq û xapûtê wî de sekinîne. Simbêlê wî cikî rep tu dibê qey cot xencer li ber pozîne. Ne ew kaloyê wan rojê din e. Emo got dêna xwe bidê Xalid Bege vî tiştek zah kiriye. Tiştek bark ber koyê wî ketiye. Qet'iyen hûn behs nekin ku nara kes behs nake. Silamu aleykum aleykum selam bû kurî nazar re ji ber kalo re rabûn cî ji kalo re çêkirin kalo hat cemaetê de rûnişt. Kalo ku di cemaetê de rûnişt û dî xelqê ji xwe re her kesekî xeber da. Kesî eleqa xwe ji kalo nake. Qawa kalo dane destê kalo, kalo ji xwe re qawa xwe dixwe, mijel qelûna xwe dide, dûman bi ser konê reşê erebî têxe, bêlfişk bi ser kalo dikeve, Simbêlê xwe têxe ber danê xwe kirre kirra wî çawa bizin çilo dixwe wisa dikirtîne. Amo çawa ji Xalid Begê re ji kêna got serê bavê te ev ji pîrek mîreka ji tiştekî hezkiyaye. Xalid Beg got law çi nava te qetiya ûcaxê te tepiya mal mîrat. Topa van Egîtî Anekê temam li wê derê sekinîne. Her yekî wa te bijartiye ji nava eşîrekî mal xirab. Xaniyê bavê te hedimiyo, ma tu vêga ji kalo ditirsî? Goleb serê bavê te, gavê çavê min vî berazî dikeve, sibha ji hikmeta Xwedê re ez bêm vêga melkemotê we rehêm bisîne. Kezeba min ji wî kûçikî dixete. Qederekî ma kesî bi kalo re xeber neda. Way la felekê dilê min ji dila gelekî dilek yar û dîn e. Tu dêhna xwe bidê kalo yawaş yawaş destê xwe li ber gohê xwe biedilîne û yawaş yawaş sitêrê xwe Xwedê zane mîna taviya baranê dibarîne û Ez bê kesim kalim extiyarim quweta min tinîne û heva serê sê sala ye Xwedê zane sala çara bi qede ê Eliyê min ê gênce ferman wê destê mihoyê lawî me û Erê Xalid Begê Agirê Xwedê bi beyta mala bavê te ket ez kalim extiyarim pîrpatkê quweta me tinîne û kezeba bi şewitî çawa tu deynî ser sêlê kize kiziyê tê terş û talanê bi mihoyê lawîn qarşiyê çavê te birevîne û Bext û bawerî ti cara ji bona mîreka qet nîne û agirê Xwedê li beyta mala bavê te girdo hema edeyna kimê heyfa Eliyê min ê zerî li erdê bimîne û Erê agirê Xwedê li beyta mala bavê te keto hinde be ceh bibe gaza ko serê mîrata rindarê bi xwe lawîn bikuje serê wî çartake erê gewra 14 salî bila xêra xwe bi xelqê nemîne bila ji Xalid Begê re bibîne belgê Rebê alimê padîşakî mîrê mezin ewladekî cê bide êle rojekî tu tu nebî belgê Xwedê ewlad Xwedê jî pê zane ev ewladê anêkê pîrbatkê bi strîne Eliyê min olayê. Elo lo lo Elo lo lo Elo lo Dere kalo rebeno tewca koro war wunda Demzadê Eliyê min çawa li çavê wî de ma gula gewra 14 salî dilê gelî egîta gelî fêrisan halê kalo bigrîn bêjin elo law Wajî fazekî nema xalo. Weyla felekê gavê kalo ve gotinanê xelqê ji devê kalo dibîne. Van egîta temam serê xwe tewandin simbêlê wana serê lêva girtin stêra çavê wan demîna baranê dibarîne. Xalid Begê ji Emoyê zerê re divê agirê Xwedê li beyta mala bavê te keto te digot kalo vê meselê nehesîne. Kezeba wî şewtiye û caxê te tefiya quweta wî tinîne. Ev kûçikê Emoyê zerê çava ji Xalid Begê re dişikîne. Dibê qîna te ji Xwedê bê xeberdar û gotin ji devê te derê aleqa min ji wî îşî nîne Eliyê min ola. Elo lola Elo lola. Belê kalo rebino ca koro dinyayê war winda o Çawa biradê Eliyê min çava de ma o Ez ê rabim rûnê bêjim elo lo lo. Kalo digo lo lo Xalid begê mîrê ziram zam tu çima qedey nakî û Agirê Xwedê li beyta mala bavê te keto tu riya xwe te şaş kiriye tu ji wê ya bav û bapîra qetiyayî tu berê xwe riya wan kar nakî û Erê mal xirab o Xwedê zane agirê mencenîqê ketiye ser dilê kalê mal xirab wezîrê bavê te ye ema quweta wî tinîne tu çima ewda wî venakî û hete kengê mihoê lawî li gaza rindolê bi talanê Kalo keyf bike Xwedê zane dibê çavê kalo li qebra Eliyê malxira bimîne Xwedê jî pê dizane tu bûzê bi ser kezeba min de danakî dilê min sar nakî û agirê Xwedê li beyta mala bavê te keto tu bî agirê hanê ji canê min venakî û Erê Xalid Begê malxirabo tu çima gewra 14 salî her wekî xelqê bi gewrê şa bibe mîrê me ye begê me ye Xwedê me qurbana wî ke êle gewra 14 salî tu zûka çima li xwe mal nakî Eliyê min lo Elo lo la Elo lo la Elo la Belê kalo rebino uca koro li dünyayê war winda Hemradê Eliyê min çava de va Zêra bimrûnê bêjim elo la. Weyla felekê dilê min ji dila gelekî dilekî dîne Gavê basa mara gewra 14 salî ji devê kalo derdikeve Xalid Begê bi goyê xwe dibîze Xwedê zane li ser çoka xwe diedrîne. Hey emo zerê hey çavaş Xalid Begê re dişikîne Binê Xalid Begê benya bavê te kimege ku mesele ji devê te derkeve eleqa bi jê nîne. Di siktir be kûçik kurê kûçik kezeba wî şewit ya girê mencenîqê va serê çar sala di kezeba kalo de dikelîne. Agirê Xwedê bi beyta mala bavê te keto tu dêra xwe bidê yeqîna te ji Xwedê bê cinê semawatê agirê mencenîqê li ser serê kalê reben hatiye dadan melayketê asîmana temam li asîmana li halê kalo girtiye şîne Eliyê min o laoê. Elo lo la o Elo lo la o Elo la o Dele kalo rebino ca koro li dünyayê war winda o û çewa biradê Eliyê min çava de ma o ez ê rabim rûnê bêjim elo lo la o. Sayê kurê kerê kezebay partiye evî koka me ji dinyayê danî agirê mencerî xêxte nava me tu divê kalo pê bihese. Kalo reben quweta îtine. Erê kalo mal xirabo Xwedê zane ez sekinîme erdey nake. Min digo belgî bi dilê kalo ye mihoê lawîn terş û talanê kalo biriye Xwedê zane ez dilê kalo zelûl nake. Tu nizanî ti cara ez emekê kalê xwe Xwedê zane wezîrê bavê min e li dinyayê winda nake. Wela serê bavê te kim di çavê xwe egît û pahlewana bigerîne ez ê gelekî dilê kalê xwe Xwedê zane hînik bibim Xwedê zane bûzê pê de dakim. Ez ê wî agirê nava kalê min keliya eva serê. Xweş Xwedê bê terş û talan berê wana li derê mala devê rê Xweş Xwedê bê terş û talan berê wana li derê mala kalê xwe bi kar kim. Ez ê gewra 14 salî şeveka dibî çaxê gazî kalê xwe kim gazî melak û difeqa kim. Hindi qewlê Xwedê hedîsa Hezretê Pêxember elî selatû weselam şade ya misilmana li xwe mar kim Eliyê te Xwedê zane ez ê dilê Eliyê te ji cebana rakim ez ê dilê Pîrfatkê yeqîna te ji Xwedê bê dilê kalê xwe şakim elo lo leo elo lo leo elo lo leo elo lao Derê kalo rebeno tewca koro li dinyayê war winda Hemradê elgê bi çava dema zê rabim rûnê bêjim elo lao Amo got ez xwe jî xebtiya. Alaqam xwe ji îşe tune êdî. Tu bi kêfa xwe dide kûçik kurê kûçik. Tu dibînî kezeba kalo şewitiye wezîrê bavê min e. Ez heyfa kalo hilneynim kî heyfa kalo hilîne? Erê wallah. Kalo tu dêra xwe bidê. Egît û pîlemenda min civandiye ew îro serê sê şev û sê roja ye. Min got ê bi te şêwre bim ka Derba te çi ye? Min sa kiribû ku te li ba hinek pîrek mîreka vî derdê xwe gotibû. Tu dixwara bişînî xalo? Ka bi dem xêra. Yanî min piçekî dengê te sa kiribû lê belê baş li min asayî nebûbû. Tu dêla xwe bide ku Xalid Begê çi ecêbekî giran serê Mihoyê lawî de bibîne. Ka bavê Xalid Beg gav. Ê got baş e Xalid Begê ka te egît kî ama tu dibê egît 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 min te egît nedîtine. Kalo got tu dêna xwe nadî ma nexrabo. Dûmana qelûnê kona hilanî. Te got wana ev ê ne mihoyê lawî. Kalo ê kî here ma nexrab. Ev filanî binî filan e. Di filan derê de evî wiha mêranî kiriye, di filan derê de evî wiha cerd anîne, di filan derê de evî wiha egîtî kiriye. Axa got ew ço? Bekayê çi bi min bibe? Ev mihoyê lawîn e. Ev ferqê Elî ye. Ev ji qebîlaka mezin e, ji berê ve mêrxas e. Wela bi serê bavê te tu van extiyarê alekê tu roke bişênî, îbadê Xwedê li ber bayê hespê mihoyê lawîn xwe nagire. Rebena erê mêr bûn, berê mesela heqîqeten egît bûn, pahlewan bûn. Vêga îro quweta wan tune pa. Ê vêga çi min dibe? Ez çi karim bikim? Ev te ev anîne hene şerê miho. Wala kalo dêna Xweda subhanallah yek tenê besî miho bavê miho ye. Ev kurê kerê ketiye navê kîja egîtê namîdar ji milaniyê ji van ke. Û Xwedê wekîla saeta ku ev herin ez jî çûm ew jî çû. Dibê temama Enîşkê xwe balgîva ve şidandin got welleh bavo xeberê kalo ye. Heqîqet xeberê kalo ye. Vêga mirov bi rastiya Xwedê bêje. Em extiyar, pepûk, belengaz wela berê hebû, hiner hebû. Lê îro eva tiştek nemaye. Ê got nexwe kalo em çawa bikin? Got tu bi sene begê min ê zirav. Eger tu izna min bide ez ê pahlewana ji te re bijêrim. Ê got de kalo ka înce tu bîne. Got sê şev û sê roja tu izna kalê xwe bide te eyş pê tine. Ev kî van palewana bijartiye? Bavê min oxirû felekê we yê xêrê be û neyê qetl û qitûlê ne çavê min. Her yekî we 70 salî, 80 salî, 90 salî û nê rabin herin hêja qetl û qitûla camêra bêxna stûyê xwe ya xwe bêxna stûyê xelqê. Ma çi kuna we ye law? Ê willa ku pa kalo şanda pey me em jî hatin. Na na got hûn ciyê xwe bin. Ê cengê hene. Derba ewil kalo berê xwe da rê Ozmanê Çaço. Bê ka çî şer dîtiye. Ozmanê Çaço û ev ê bindestî wî. Lê belê tilapeyê gir. Tev ê wekî Ozmanê Çaço. Her yek xwe çarçiyê. Erê. Temama bi carekî bi qederê 150 mêrî heta sê roja kalo kete nava milaniyê evê ku di heyata xwe de şûr nedîbû û kalo şûrê qapilmezî xiste stûyê wan û wan baş di çeka de sîx da û kalo van giregira van batra anî dîwana Xalid Begê. Her ku Xalid Begê til mêra birenênî. Heqîqet Xalid Begê li van rê dêna Xwedê wekî devan e. Heqa şîrê niyaz kir. Wala bi heqê maznaya Xwedê ev kurê kerê hemû zêrê eyş kîrê kerê getiye. Law te ji min wan netanî. Em li kur bûn te vanê tirokê heqa te ji min netanî. Hemû got Paul heleqan xwe jê tu nêdî. Tu temaşe bi qûna min xwe bike. Xwe bi sê telaqê bêv tu. Çiqas topa milaniyê te ji kalo re ma. Wala tu qîma xwe ez newêrim eşkere jî bikim. Wala rast be got serê bavê min rast e. Kalo got Xwedê Teala me bêyî te nêle. Heyra tu nayê dîwanê. Heyra haya te ji dîwanê namîne. Eva serê 78 sala te xwe girtiye. Ez nizam derdê te çi ye? Ê got çi derdê min çi ye? Xelqê çavê min kor kir û caxê min tepand. Ez û yek kurek bûn xelqê kurê min jî kuşt li mala xwe rûniştî te dengê xwe nekir. Ma ez ê bême dîwana te çavê min li dîwana te hiltê. Êdî vêga agirê kulê girte kezeban pîrpatkê jî bi tan û niça çavê min deranî. Ez mecbûr bûm hatim, Xwedê nexwest vêga jî nedat. Kalo got min digot qê biraziyê te ye dilê te pê ve got Xwedê mala te mîrat kiro. Biraziyê min rol kur kurê min rol kur. Kurê min kuştiye mala min mîrat kiriye talanê min temam biriye û çoye ez û pîrpatka remen hesreta me qurek dewe û tu dibê biraziyê te ye. Ê got kalo tu temaşe kurê mêra bike ku şeveka dibî çaxê min serê min xwe lawî ji te re nanî tu çi dibêjî bêje. Ê belê. Got Xalid Begê ez bêm enê Ê wellahî ku kalo tu kêfa xwe yî. Tu muxeyyerî. Gola Xalid Begê ku ez nêm ez dilê xwe bi destê xwe rehet nekim. Lê belê gere hûn miho bidine min ha. Gere hûn wî bînine ber destê min bi saxî. Gola bi serê bavê xwe kim ez nemirim ez ê wî bi saxî bînime ber destê te. Te îş pê tine. Ê got tu bîne, te îş pê tine. Xwedê nede şerî. Gewra 14 salî û te helal be. Belkî Xwedê ewladek jê çêbe, ez bimirim jî qerar pîrpatka re ber bixim. Pa got kalo Xwedê nede şermê. Roja tiştekî wisa çêbe, wela pîrpatkê ji mala min be. Ev jî mar dike. Belê. Wela pîrpatkê ewil xwe dayê. Bi nîvê şevê re kaloyê gewr zerdê siwar bû. Hemû ku Xalid Begê tu misade ji min re bikî nava min dê şev sanciyê nava min girtiye. Yeqîna te ji Xwedê bê ez dikim ku totmeyî bûme û serê kurê sa tu totmeyî bûyî încî tu hema vêga totmeyî bûyî. Kalo bi heme axa derkeve. Derkeve tu dervê karê xwe bîne tu îro dêna xwe bidê ku ez çi bînime ser serê min hoyê lawê. Û kalo bi serê bavê te nava min dêşe sanciyê nava min girtiye. Romana te mîrat bû. Ma îro eger ku agirê mencenîqê li ser serê mirov be, Xwedê malik mîrat kiro mirov ev îro şerê mihoyê lawî ne. Dilê kalo rehet be malxireboqê me qet nan û emekekî bi hev re nexwariye. Dê me ne bi dilê te em vê îşê hat dikin. Gola bi serê bavê te bi dilê min e, çima ne bi dilê min e? Lê belê nava nisan cê girtiye. Gola serê bav te tê bêyî. Mesele Bila hemûyê serê mecbûr bû. Erê. Îmkana te tune tê bêyî. Rabe, siwar be. Nava mala dayîn destê te nakeve law. Gavê ku tu simbêla ba didî, êmligê berxa dixwî û dûvê serbiqelî para te ye law. Ev şerê min xwe yê lawîn e, ev ne şerê zaroka ye. Xwedê wekîle tê ewil kerî ber singayî. Kurê kerê. Gere daweta diya te bûa. Ama meraq meke hindik maye bi serê bavê te jina te jî qismetê min xwe ye. İnşallah. Belê. Elhamdülillah. Ora kalo siwar bû û cerdê hilanî. Cerdê hilanî û ozman got ez xula ora bi serê bavê te. Çawa ku bê çamûrê dixim davêjim ser xaliya. Serê bavê te ez ê wisa min xwe yê lawîn bikim wek givişkekî û wekî givişka panîr û bînim ber destê te kalo. Got qey gotin ji te re heye Ozman. Ma min şadeşûrê te dîtine. Dilê hekemiyê. Hevcar heram bî. Roja Xwedê Teala Ozman daye zêdî selwançiya deva pê ve li ber berxa mezin bûye piştî çûye ber deva şûr hilnaniye ji xeyna wê rojê pê ve. Lera kofrê Hecî Evdirehman bi ew dike. Kalo siwar bû û bi serê te li eylê kire qîrî. Xwedê nede şermê. Berê xwe dane rê, şeva wan qediya di newala binê gaza rindolê de danîn. Di newalê de çadirê xwe danîn, gon bi xwe pê nehese. Gavê bû tariya mexrebê ku xal bike tu serbest rabî. Wela serê bavê te ne hewce ye ku tu ji wir bêyî. Ku Xwedê hez bike. Ez ê nijdakî bavêjimê. Ku min keys li vî kurê kerê anî, ji xwe min anî. Û ku min nanî, Çika ez ê tertîbata wî bibînim, eceba kesek li balê heye an tine? Kalo tariya mexrebê re 75 pahlewan tevî Ozman hilanî û berê xwe da. Hilanî çû nîzîkî kona Go Ozman go çi dibêjî? Go Xwedê malik mîrat kiro. Vêga ti heyata bavê xwe de te şer dîne go leb serê bavê te ez xula min qismê şera nedîye. Ê go Xwedê xaniyê bavê te dada. Xwedê wekîle Xwedê wekîle evî kurê kerê mihoyê lawîn birek hirç xweyî kiriye. Yeqîna te ji Xwedê bê bi şev û roj qedirê 50 60 heb hirçî ne. 50 heb şêrê wî hene. Derdê wî û gewrê ew e daîm êmlik û daîm wan êm dikin û wan av didin û ji rojekî wiha be. Xwedê xaniyê bavê te dadaw, ma zarokê te serê te xwarine û tu ji xwe re li ber deva bûayî û tu ji xwe re li malka xwe bûayî mal mîrat. Ma ev çi kula te bû tu hatî şerê hirça qey mihotê we? Hema saeta pê bihesî yeqîna te bê serê hirça û şêra berdî. Yek kitekî ji we nayêne. Çiqa guneyê min bi we tê law ê ku ez xulamê min çav kirim. Çi tu çav kî got la law ez jî çûm û Xwedê hûn jî çûn. Ev tevî kurê kerê emûrê derê wisa kir. Evî bênamûsî min got reban rebena neyne heyra bi Xwedê şer nedîne. Rebena nizanin. Qey ev şerê palewan e şerê irça ye ê şêra ye. Karî şerê çêra bikî Ozman got serê bavê te di emrê xwe de min navê wan bîstiye û min navê wan misa kiriye. Nexwe min şêra bi çavê xwe nedîye. Got bi serê bavê te tu bibînî tu bi reh nabikî. Ji xwe bêtir tê binî. Ê got em çav kin ez xwe nabim. Got law min kargûna bi çona malê baş bû. Ê got ez xwe min bi kurd e herne malê. Got bi xwedê ez jî ketime wê heynê. Vêga endam bûne ku dibê wisa çêkir ku kezeba wan qetiya temam bû şereşira wan ser pişta espaş xwe re mîz kirin. Bena nedîne tiştek re bena. Got lo la qey qedera Xwedê ye. Ez ê vî rihê qurbana we bikim. Xwedê ez ê bi we re bêm. Ez ê bi we re bêm heta hava kona û ez ê we batim hûn ka ne? Ew got axa vê derbê çavê me kona biketa. Wela bi serê bavê te sibûriya jî me zaft nedikir. Wela bi serê te da pêşiya qefla Ozman. Kalo berê wan da konê Xalid Begê. Heta anî rastka ber kona a gola û taveyî ve kon wan e. Oxir û felekê wê xêrê be. Li la ez mecbûr me dêrim. Evî kurê kerê Emoyê zêrê xistiye bele. Hema qena wî jî piltî baş e. Wey Ozman got ez xulamê te me. Rebê alemê bi emrê te re be. Xwedê Teala ewladê te bêne. Wele te vê derbê jî me xilas kir. Deka heta derbeka dî xwe yê xwe. Got na na Xwedê derbeka dî û nakevne van îşa. Xal begê xwe çû diya ya te gar û nê êdî ji ku bikevne van îşa û kalo vegeriya. Ewan her 75 berê xwe dane rê ew ji xwe her çûne mala xwe. Kalo berê xwe da rê û li zerdê siwar bû panî da pişta zerdê bi serê zozanê rindolê ket. Pavehî be Miho di kon de razaye, gewra 14 salî, şûrê wê di stûyê wê de ye, mirtal di ber pişta wê de ye, li ber kehêla Miho sekiniye û zînkirî, gem û rişmekirî, hazirkirî, tecîzatê herbê li serî ku hema tiştek biqewime gewrê bê ha Miho Miho qul be ser piştê. Daîm karî ev. Belê. Gavê ku gewrê dêna xwe da reşek wan ji wir ve xuya bû û tê. Siwarek e. Çawa ku ji wir ve tê ku ew çi kes e dengê kalo hat. Mihol mal e an na? Wêna gewrê got û caxê bavê min tefiya. Reb heqê Xwedê hineka apê min sîr kiriye min hoca. Ey la felekê dilê ji dilalekî dîne Gavê gewra 14 salî vê sewta şêra ji pê xwe dibîne Bi pêşiya pê xwe ve tê û xwe dizane dilezîne dike qîrîne Melê sola pêxem devê xwe ve diqedmîne apo tu ji wê heya vê derê li ser çavê gewra 14 salî hatî erê melekê mewtê îşev ketiye pêşiya te hatiye vê derê rihê kekê bibistîne Elyo alola. Hey alola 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 Dere kalor beno ca kolor dünyaya varunda Emrade Aliye min çavademo de rabrune bejim alola alola khobra Ere gewre Rabbene dile mecid dileki gelek yar dine. El tevxede memhuelawi limale anin el male tel ber hasbe sekini ucaxe bave tetafyae mal tebine. ولا كانوا بوت سري تگم حولاوین پشتا چیتا کنده سری غداتینه اتزوکا گازی وی سه کره ساکه بلا سولا خلنگه خقینش پیش یا آپه خوه بلزینه خبرك مجيره يا زجيره بيجم عيشه مسرت وحفصت بابي تزيد خلقه والي ليف يا مدنا والي ساكنين على يملولا الو لا لا الو لا لا الو لا. Derê kalo rebeno tewca koro li dinya êwar winda o Miradê Eliyê bi çava de ma o Ez ê rabim rûnê ez ê bêjim elo law. Gewre dibe apa dilê min ji dila gelekî dilekî har û dîn e. Ez ketime bextê Xwedê apê xwe wextê ku mihoyê lawîn Xwedê zane te bibîne. Gewra 14 salî yesîre Xwedê pê dizane quweta wê li ber apê wê timîne. Ez ê pîrekêm yeqîna te ji Xwedê bi emrê min 14 salî min bav û bira mihoyê lawîn ji xwe re dîne. Eger niyeta te tu mihoyê lawîn bikujî li bextê te Xwedê me. Bi çepilê mihoyê lawîn bigire li ber çavê gewra 14 salî dilê wê nêşîne. Êle xencereka kole Caferîn qelbê keça pa keç biraka xwe nexe Xwedê zane dilê gewrê nexewrîne. Êle mihoyekî bi tenê gelekî dilê min pêve ye. Erê bila bi qurbana apê min be lê belê li ber çavê gewrê nekuje dilê gewra qîza kekê xwe nêşîne Eliyê Lola. Hey Elo Lola Elo Lola Elo Lola. Dere kalor bino uca koror dünya varunda o Emrade aliye min çava demo zera bunu ne vecim alola. Her kalo dmelele gevre keçe marumet wa mekew Agirê Xwedê li beyta mala bavê te ketê tu yê xencereka kole Caferîn qelbê apê xwe megire xira mekew. Erê bila yeqîna te ji Xwedê bê miho Xwedê zane di dewsa bavekî de maye zilamek te kew. Erê pizûka gazî miho ke pariyek îşê min pê heye destê miho ji zencîr û qeyda vekew. Erê bila yeqîna te ji Xwedê bê ku Xwedê Teala Rebbê alemê. Erê ji min re li hebû dinê bîne yeqîna te ji Xwedê bê ê Xalid Begê tevî hemoyê zerê eyla reş temam bi qurbana te û kekê te ke Eliyê min lola Ê elo lola elo lola elo la Dere elo lola o kalo rebeno li dünyayê war winda o Miradê Eliyê min çava de ma o kula gewra 14 salî dilê Eliyê min de ma o Ez ê rabim rûnêm heya serê xwe deynim ser kêrê kevirî bêjim Elî la o miho bira o. Weyla felekê dilê min ê ji dila gelekî dilekî dîne. Erê bê baba gewrê dilê wê gelekî bi kule bi derde weyla felekê bibirîne. Rabbê alemê padişahê mîrê mezin ticara ji kesî re çep neyne xirab neyne Xwedê zane felekê li kesî wernegerîne. Erê ji cigerê gewra 14 salî tê te av û xwîne. Weyla li min karê apê min ê mihoyê lawînkekê min bikuje. Ê gewra 14 salî ji xwe re yetîm û evda li ber derya bimîne Eliyê min lola. Ê elo lola elo lola elo la. Erê kalo rebino uca kolo li dinyayê warûn da o Himranê elgê min çawa dema zêra bimrûnê bêjim hobra o. Wela felekê gavê ka gewrê mal xirabê lez dike dilezîne û mîna barana buharê stira di çavê gewrê de dibarîne. Bi sê denga li mihoyê lawîn kekê xwe dike qîr û hewar û gazîne. Agirê Xwedê li beyta mala Elî bikeve hêja û caxê Elî kor bû Xwedê zana talanê Elî ji xelqê re ê bimîne êne gewra 14 salî Xwedê jî pê dizane piştî Eloyê bejin zina bi xelqê bimîne ê terç û talanê kalê apê mextiyarê xelqê tan û niç lê xistine yeqîna te ji Xwedê bêldivê derî sekîniye belkebotê kulê keko rabe rihê te bistîne elo lo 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 elo lo lo elo lo lo elo lo. Derê karo rebeno tewca ko li dinyayê warûn da Miradê Eliyê min çava dema dê rabim rûnêm Elî çûbû ez ê bêjim hobra. Gorra bi agirê Xwedê mala bavê te keto. Kalo simbêlî sor bûne, serê lêvî girtine, ûcaxî tefiyaye, rabe ser xwe yeqîna te ji Xwedê bê hatiye ku te bikuje. Ê go gewrê La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Apê min heqlî ye. Yek kurekî wî hebû, bara dayî bele sebeb, em birayê hev û dibûn, darê misasê lê da Xwedê Teala qedera wî anî. Tê Rebê alemê padîşahê mîrê mezin warê Elî û warê Kalo herduwa şîn kir û careka di qurmiçand. Ê gavê warê Kalo tune be hema bila warê Elî jî tune be. Deyê te jî xwe em qismetê te li Xwedê ye. Madem kî apê me hatiye ser serê min û heft bavê min. Kurê wî min kuştiye bila ew jî birayê te bikuje. Mihor lawî rabû ser xwe, ser qot û pêxwas û berê xwe da pêşê apê xwe. Gewrê got Miho got dê ji te re xeberekî bêjim. Birakê min. Vêga bîna wî teng bûye. Bi Xwedê derbekê li te xe te bikuje paşiyê bi her du desta li te li xwe xe û ê bigirî û destê xwe li ser çokê xwe xe. Kela mêra saetek e. Rabe bide qûna çiyê berê xwe bide rê û here. Xwe ji ber çavî winda bike belgî Xwedê Xwedê heta sibê te nebîne bê nayê bebe. Got gewrê malşewitiyê tu ji bavê xwe şerm nakî tu vê gotinê ji mihoyê birayê xwe re dibêjî. Ma ne te derbê kekê xwe dîtine. Eger îro ne apê min bûa, wela bextê Xwedê di navbeyna min û te de bûa. Topa şemer û teya bigirta ser kekê te ne xema kekê te bû. Lê belê ez çi bikim feyde nake. Destê min li ber apê min ranabe. Di dewsa bavê min de ye û min kurê wî kuştiye. Wela bersê qesem navê Xwedê yek bostekî tenê ez ji berî narim. Xwedê bikim apê min min bikuje qena hîç olmasa di dinyayê de ez rûreş bûme di axretê de şeperde me. Ez ê çawa ji ber apê xwe birevim. Berê xwe da rê serqot û pêxwas xwe bi dest û lap avête ser lingê apê xwe. Miho golibê ev çi ye halê te sayê kurê sa. Binêrdê pêl mejiyê te bikim, yeqîna te bê stûyê te wekî cewrkekî kûçika ji nava polê te biqetîne. Kurê nehkera! Ka sîlhê te, ka çekê te, ka cilê te? Ev halê te xwe xistiyê. Got apo, ma ez ê sîlha qarşî kê li xwe kim? Ez ê destê xwe ji kê re bavîme sîlha? Ma kes li ber min heye ku ez destê xwe bavîme sîlha? Zatî min Elo kuştiye û tu jî wa hatî, tu ji wê derê heta vê pê bi pê gav bi gav li ser serê min de hatî. Eva stûyê min. Ava şûrê te, lewra recakê min ev e, xwîşka min gune ye, pîrek e. Hîç olmazsa tu yê min bidî pêşiya xwe bêxî newalê, tu derbekî li min bidî li qarşîlixa wê, qena hîç olmazsa dilê wê neyêşe. Rasayê kuresa gora be ser xwe qê min te kuşta min kar bû te kuşta. Rava xelqê rê û şewrê tê tedaniye ucaxê te tevana mala me şewitandine. Di dêna xwe bide hemoyê zerê eva îro serê sê şev û sê roja heftakî wî qediya egît û û palewanê mila temam te civandiye. Vanê di newanê de sekîne de hatime xeber bidime xwe bidime te. Di hizra xwe de me xel hate te xelqê va gewrê jî ji qûna te qetan dirûço. Go apo, ma ez berxê Elî me. Ez biraziyê te me. Ez gelekî piçûk im lê ez ji gewdê xwe gelek zêde me. Wela ala Xwedê li canê min ketime ku apê min tenê ne di ortalixê de bî. Çiqa êla milaniyê temam bi carekî vê heşkî kurtî ew Xalid Begê ji bavê xwe ve bihêlime te. Lê wê ga tu temaşe ke li serê tepe, tu li biraziyê xwe temaşe ke tu dêra xwe bide ku ez çi pelekêk bînim serê Xalid Begê û Emoyê Zerî. Raba, raba baz. Baz de sû. Hay ji xwe hebe û ava eço. Ez ê temaşe li te bikim ku yek qidûmekî tenê ez kestî di te de bibînim ez ê serê te wekî cewrikê kûçika ji nava polê te biqetînim. Apo got tenê xwe bide alî Rebê alemê nede şermê padîşakî mezin e. Xatir jê xwest û berê xwe da rê. Bi berê sibê re got çing û li çadira Xalid Begê peya bû. Emê zerê xew çavî nake fişke fişka wî ye çawa mişkê ku ji ber pisîkê bireve. Ne kare bireve, ne kare here, ne kare tevgere. Zane ku îşî qediya. Peya bû, Xalid Begê razaye got, razaye. Berê xwe dabê, çoka xwe danî erdê, lingê Xalid Begê danî ser çoka xwe, piyê Xalid Begê mizda, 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 Xalid Begê bi ser hişê xwe ve hat. Çavê xwe vekir, kalo ye. Kalo got dibê. Got te çawa kir? Got temam. Mala hene? Wallah kalo mala me re tune. Em ê ma anîne ê cerdê ne. Got mala te ne ava. Eva ji bîra min çûbû qê bîra te jî nediket malxa ew te mala xwe re baniye. Wallah kalo ma mala neaniye. Eva zerdê zane çî zerdê ye ye. Wa abo pê hesiya ji berê be. Kalo ne hewcê mala ye. Hema tu emir bike tu çawa emir bikê me wisa çêkin. Çi emir got wa îş qediya derbas bû çû. Serê balê te îbadê Xwedê li balê te ne. Te îbad li balê te ne. Xewê de ye, xewa şîrîn de ye. Heta ez hatim jî bi serê balê te dora kona de çûma hatime. Hevcar heram bî teyrîk li dora kona tune. De rabe ser xwe û siwara berde. Ona siwara dora kona zeft kir, yanî hicûm kirine kon, min dî qara qara zaroka dihat. Lê bi xwedê ez zanim kuştin girtine. Ez bêm girtin. Vanem gotiye wî bigirin wî nekujin. Min ji Osman Axa re tembîh kir min got wî bigire. Wî nekuje. Ku ji bo ne ev destê xwe serî jê. Xal Begê hema rabû ser xwe, got Emo nav rabû. Emo got haw. Çawa Emo rabû, qelibî ser pişta hespê, çavê xwe revê diger. Heta derkete serê zozanê, kalo li vî alî wî alî çîrtka dide û dora Emoyê Zerê de çewtê. Nereve. Haya wî ine ji Emoyê Zerê heye ku nereve. Ka bavî gihan. Mihoyê Lawîn kevirekî dînek daşê, li ber konê wî heye kevirekî bilind e ji xwe re her car serî li vêş dike. Gewra çardesalî çavê xwe kil kiriye, biskê xwe berdane, gulangê xwe şe kiriye. Bîna lewentê jê tê. Xwe kiriye weke kevokeka 14 salî. Hacî ji riya hecê ve bên perê xwe bêxine berîka xwe raporê wan bi destê wan bî vîzekirî bî. Gavê gewrê bînê bêjin heca me ev e. Li ser kevirê dînek daşê daniye. Got gewrê tirkekê xwe temaşe ke, bila Xalid Begê jî li te temaşe ke. Ozman ji berî ye. Ozman ço ye? Û tu dêna xwe bidê, nêga derbê kêkê xwe tê bibîne. Qelibîne ser pişta hespa bi gaza rindê wê kete. Kala dibe lala xali vege mîrê min a tuye rabe lezke bilezîne. Agirê Xwedê li beyta mala bavê keto gumamê girtiye çavê min dûmanê Xwedê zane qet nabîne. Lê belê kevirê dînek daşê li ber konê bixwe navîn bilinde yekî li serî tavê daye diçirsîne. Ew bînayê gewra 14 salî lê dêna xwe didimê çewta siwara li dora kona xuya nake yek dimîne. Êla wila dizan wextî qada dilê min de îro serê Xalid Begê bi pişta Xalid Begê ve bigire. Ên her sê jinê Xalid Begê jî bi kalo bimîne aliyê min ola. Alo lo la alo lo la alo la Dere kara rebeno tewca koro li dinyayê warûnda Çawa biradê Eliyê bi çawa de bo ez ê rabim lûlê bêjim Elî lola Emo go xal bigê tu zî. Xal bigê li ser milê xwe fitilî xal bi çi dibêje? Ere kala digo Xalid vegehîne ser mijara birhîne. Ez ê li wextê te Xwedê me dilê bi bi kule bi derde bi kedere bi birîne. Ji birînê me erdana Xwedê têtin av û xwîne. Ez çav bi vîsê kurê sa dikevim li ber kehêlê waye sekinye bi hez dike dibe û tîne. Kezeba min şewitî agir tê dege kezeba min dikelîne. Ege xeberdanê paşo maşo ji devê min derkeve li bextê te Xwedê ve tu li qisûra min meyze neke qisûrê li min nebîne. Ez extiyar im yeqîna te ji Xwedê vê quweta min tinîne. Ez ê li bextê te Xwedê ve tu zûka cerda siwara berde vîsê kurê sa ji min re bîne. Bila gewra 14 salî secara bimbarik ve bi Xalid Begê Mîrê mila bimîne Eliyê min lola Hey elo lola elo lola elo la Derek halo rebeno tewca koro li dinyayê war winda o Miradê Eliyê min çava de ma o ez ê rabim rûnê bêjim elo la o Ula kêra te ser Xalid Beg tê xalo. Xalid Begê ku hemû şî tune zanî. Serê bavê te qet aqil jê ye tune. Zehmet e kezeba wî şewt. Ma hînî de bûye. Xalid Begê bi sê denga gazî dike kalo rebeno hîne sed micara bi min hîne. Qet dibê Xalid Begê ne kurê Elî Begê ye Xwedê jî pê dizane mîrê min laye Xwedê zane bext û sozê li dor tinîne. Wela serê bavê te kim çawa dilê te keliya ye agirê sêlê tê de ye ew agir di nava Xalid Begê cergê min dikelîne. Êve tu vêga derbê mîrê xwe yê zirav Xwedê zane li vir bibîne. Ez ê li cerda sora berdim ser mihoyê lawîn mihoyê lawîn bi dest bigirim. Yeqîna te ji Xwedê bê bavê ji pêxêra hez pê vêga mihoyê lawînê ji te re bînim. Bila yeqîna te ji Xwedê bê tu çawa pê dikî bibe pîrpatkê bila kezeba pîrpatkê jî rihet bibe ku soz û bext û qirarê mîreka Xalid Begê bi cî bîne Eliyê min o la o hê elo lo la o ho ê ê elo lo la o ho ê ê elo la o. Dere kalo nema o o kalo nema o Miradê Eliyê min çava dema o Kula gewra 14 salî dilê Eliyê min dema o Ez ê rabim rûnê bêjim elo lao. Kalo digo Xalid Begê bextê te Xwedê mezê wakim sed û vî cara bim wakim. Wela bila yeqîna te ji Xwedê bê eman emayê qedrê pênc deqa ji me re mayê di serê darê rimê xweş li bakim. Wela serê bavê te ki vegere bê alemê min re rast hilîne. Ez ê li cerga xwe zeba Xalid Begê xim Xwedê zane ji nava ewî jî dakê. Eger tu yê bawer nakî ez sê jinê Xalid Begê zê wekî kevokê kedî li kêleka xwe deynim. Ez ê jina Emoyê zerê Xwedê jî pê dizane bi darê zorê el mihomarkê em ela la elo la elo la elo la elo la elo la Nerê kalo rebeno tewca kalo li dinyayê warûnda o Humradê Eliyê min çawa de va o Dê rabim rûnê em bêjim elo la Gote dî Erê. Ere gote ma nedikir. Kalo di kalo ra Xalid Begê lezkez û kabilezîne Eva îsa serê çar sala ye dilê min bi kule bi derde bi birîne Neva em nêzîkî vî teresê kurê teresa bûn serê hespê berdez û kavî kûçkî ji min re bîne. Ez ê bibe ba pîrpatkê bila serê mîna cewrkê kûçkê ji nava polê wî hilîne. Li bextê te Xwedê me gewra 14 salî zûka ez bibînim li ber singa Xalid Begê êdî mirin imrê îlahî ne. Mele Rebê alemê padîşahê kerîm e belkî ewladekî ji Xalid û Gewrê bibe. Ege ez tu nebim Fatê xweyî bike Xwedê jî pê dizane extiyar be hestî kê wê li ser pişta xwe ke. Ege dî ji bona Xwedê nêle tabê bibîne Eliyê min lo la Hela Xwedê goşî tine Rebê. Erê willa. Bêş bûye. Baba pelê me dike mo ses pelê. Çak û sak û Xalid Begî hema ji cî hicûmî nava konak. Herê bile. Ku ji cî hicûmî nava konak kir mihoyê lawîn qelibî ser pişta hespê û ji nava kona re piya. Xalid Begê got nela te welat serê bavê te heft rih te ve bi rihê heşta tu ji wir nabî. Hema xwe aciz neke. Ê gewra 14 salî dibîne serê tavê dagê ji rojê zehftir çirsîne mal mîratê. Xalid Begê serê hespê da ser pişta miho haya Xalid Begê xweş kalo tune li pişt kalo li pişte. Ew çawa ewî serê hespê da ser pişta miho. Û Kalo jî da ser pişta Xalbekê. Xalbekê bi xwe li gewrê û li miho dirêne. Çavekî wî li gewrê ye û yek li miho ye. Û Kalo jî li pişt sekiniye. Ha ha serê rimê bigêje raya qonca Xalbekê. Belê felekê dilê min ji dila gelekî dilekî har û dîn e. Miho êlawîn kona bale dike meydanê ji Xalid Begê mîrê zirav disitîne. Ema êzerê diyavî kurê kerê wî ji tajiyê girtiye çavê xwe revê digerîne. Erê kalo li ser zengoa zêrî disekine heya Xwedê quwet û birî didê rimekî li nava pola Xalid Begê dixîne. Ez qurbana rimayî. Weyla felekê serê rimê bi cerga wî dikeve di sing de davêje gavê rimê jê dikişîne û Xaşika kezebak gemal xirabê Xalid Begê tevî pişka reş û spî bi darê rimê vedertîne. Berê dibe mişîna Xalid Begê li ser pişta bozê rawan dihedmîne. Erê bi sê denga li mihoyê lawîn Xwedê zane dike qîrîne. Erê sê kurê sadiya vî kurê keye wî ji tajiyê girtiye pêşiya wî bigire û bigêje kona yeqîna te ji Xwedê bê ê koka te apê te bîne elgê bilola ê elo lola ê elo lola ê elo lola. Derê kala de bino tewca koro li dinyayê warûn da De kula a gewra 14 salî dilê elgê min de ma ez ê rabim rûnê bêjim elgê min o la Weyla felekê dilê min ji dila gelekî dilekî har û dîne. Hêvîman xirabê mihoyê lawî mînaye gurekî ji gurê sibatê agir bi beyta mala bavê bikeve ve bixwîne. Gavê ku xwînê dibîne ji wî kirî daweta bavê wî ye heft kura diya wî û bir heft bira jê re vevretîne. Erê mal xirab o pêşiya emoyê zerê digire sibha ji hikmeta Xwedê re wekî teyrê berate emoyê zerê di pêşiyê difitile difirîne. Wela felekê dibe miîna Xwedê yî pêzar e miho extiyar e. Hê quweta wê tune ya vî kurê kerê tu dibê qêş ta jê standiye. Erê ji mihoyê lawî nefera wî birî Xwedê yî pê dizane pêşî jê distîne. Hê berê xwe dide kona Xwedê zane emoyê zerê dilezîne elgê milo lao ê elo lo lao ê elo lo lao ê elo lao. Derê kala re beno tewca koro li dinyayê warûn da o Homra dê elgê min çava de va o Ez ê rabim rûnê bêjim elo lo la o. Erê kalo bi sêdenga gazî dike mihola wege sedivî cara bi min wege. Bila yeqîna te ji Xwedê bê min got qê tu kurê Elî lê belê navê havênê Elî bi te re tune ye. Erê se kurê sa tu dibînî mihoyê xwe emoyê serê di ber te de derbas bû mîna teyrê berate. Xwedê zane vêga bigêje qarçiyê kona ava germ dike ava serê min û te ye. Min digot qey tu kurê Elî lê şeviyek û 2000 ji Xwedê pê ve nizane diya te çî girtiye yeqîna te ji Xwedê bê qam û qidûmê te şikestiye nayê li ber te ye. Erê se kurê savêga emoyê zerê bigêje nava mala. Hiqê Xwedê jî pê dizane ez melekil mewt im ez keme nava konê reşê erebî bi fesadî bikeve navê hi bila yeqîna te ji Xwedê bê û caxê min te piya xirab û mala te ye erê qê emoyê zerê di ber te de dibore seyê ku rêsa tu dihêlî ji diya xwe re mêrê diya te ye elo lo la elo lo la elo lo la elo la Derê mal xirabo kalo re beno teware çowar winda. Mirazê Eliyê min çava dema dê rabim rûnê bêjim elo law. Apo dibe dilê min ji dila gelekî dilekî ha erhudîne. Bila yeqîna te ji Xwedê bê, Xwedê zane ki hêla emoyê zinê hemdaniye meşhaniye. Hêle çar salî bozî be yarê hêja kemla xwe dibîne. Bila yeqîna te ji Xwedê bê 21 sal e li ser pişta bozê ye kalo li ser piştê herb kiriye quweta wê timîne. Wela bila yeqîna te ji Xwedê bê didim nadim zengol xap kêzikê bozê didim yeqîna te ji Xwedê bê dikim nakim toza vî kûçkî il nayîne Eliyê min lo la hê elo lo la elo lo la elo la Derê kala re beno tewca koro li dinyayê war winda. Miradê Eliyê min çava de mo zê re bim rûnê bêjim elo law. Weyla felekê dilê min ji dila gelekî dilekî ha erûdîne. Rebê alemê padîşahê mîrê mezin ji kesî re xirab neyne zincîra kesî ji em xaliqê alemê ji xeyna emo pê ve neqetîne. Amîn. Belê kalê mal xirab ew gavê benga 14 sal ya li bîra xwe tîne. Zengoekî li qafê xwe dizane li xafikê zerdê dixe hûr meşîne. Herê li pêşiya emo zerê difitile emo la tu mala te yeqîna te ji Xwedê bê tu wî rihî ji vir nabî filta te tinîne. Emo berê xwe dide gaza rindolê bi ser mihoyê lawîn ve direve filta wî tinîne. Erê kalo li ser zengoyê disekine rimekî li nava qolincê dixe tiştek bi emo nake. Lê xaşka kezeba wî bi darê rimê ve distîne yeqîna we ji Xwedê be roja heşrê emoyê zerê dibe bi kafira re heşr bibe îmana wî tinîne Eliyê min o la elo lo la elo lo la elo la Derê kala re beno tewca koro li dinyayê war winda Miradê Eliyê min çava de ma o zê re bimrûnê bêjim Eliyê min o la. Weyla felekê gavê ku emoyê zerê dikuje dibê mihola hîne bi min hîne. Qê Rebiyê alemê padîşakî kerîme hekî rast be zewala wî tinîne. Eger tu çiqa pîs bî Rebê alemê qismetê te jî bişehîne. Dezuka kurê bileske xwe konê Xalid Begê mîrê zira mîrê Milaniyê tu bigîne. Her sê jinê wî ji kalê apê xwe re bixemîne. Sê çar rojê me biqede bêmar em ê ji xwe re xwe keyf û henekê xwe bikin belkî Xwedê pîçekî ji me zêde bibe navê Eliyê mişîn bike li wir bimîne. Weyla felekê li konê reşê erebî kalo dikir qîrîne. Ê dilxwazê kalo bûn, ê xêrxwazê kalo bûn, ê ku nexêrxwazê kalo bûn ji xwe ji tirsa dey nekirin. Ê ku xêrxwazê kalo bûn got ji xwe heq ev bû pîroz û secara bimbarik be li ser mala Xalid Begê rûnişt. Her sê jinê Xalid Begê li kêleka xwe datîne felekê xwe rê jî pê dizane gelekî xayîn e. Rebê alemê padîşakî mîrê mezin xwe rê jî pê dizane jina Xalid Begê 21 salî ya piçûk li ber singê xwe datîne. Padîşakî mîrê mezin e ewladekî dê navê Eliyê xwe lê datîne. Weyla felekê 14 15 salî dibe gewra 14 salî li Eliyê xwe dê jî pê dizane miradê wî pê digîne. Êle li ser mala mila rûdine hêja reîsîtiya mila dike bi miho kalo dimîne. Ez ê ji wir ve hatim bila serê xalê min ê neş'et sax be cemaeta li dorê rûniştîne Eliyê Lola. Te jî xalo. Alo Lola ho alo Lola ho alo la. Xwedê emrê Mehmet Emin dirêj ke inşallah. Derê kalo rebeno tewca koro li dingayê wan da. Miradê Eliyê min çawa dema o zêra bimrûnê em bêjim alo la oy. Mela hemû me Xwedê derkanî.